العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vê sohbetê me da em kê qala hinek sûretê Quranê bikin, ewê ku Pêxember eleyhî selatu weselam hedîsê xwe li ser hene. Gotine va sûretana siwab in, xwendinê xwe, ecrê xwe jî pir in. Pêxember eleyhî selatu weselam dibê sehabiyekî re got camiyê de, got ez te ho bûme sûreteke Quranê, sûreteke pir re bi qedr û qîmet e. Sureteke ecrî xwe bêje mihu bike. Tê Pêxember aleyhî selatu weselam nimî kir. Pê re got ya Resûlallah gote got ez Kê bi te re bêjim sûreteke di Quranê de sûreteke pir re siwab e, sûreteke ez ji berî camê de xwim. Pêxember aleyhî selatû weselam dereke însîn îşiya kan dest xwe bi ser dî heft derban Fatihê ser de bixwinî. Fatihe şîfa e, kanî ser avê de bixwin sê ribî Quranê ne. Qul huwallahu ehed bixwinî bi sê ribî Quranê ye. Bînî ku te sê rib Quran xwandiye. Di rîwayeteke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê sehabîyan re dibêje, Eyecezu ehedukum en yeqre'e thuluthel Quran hûn kî nikarin sê ribî Quranê bixwin şevekê de? Sehabîyan got ya Resûlallah çetin e, zor e, kî kane sê ribî Quranê şevekê de bixwinê? Dê Pêxember aleyhî selatu weselam got, Qul huwallahu ehed, Sûret-ul Îxlas, te'dilu thuluthel Quran, sê ribî Quranê dike ku însan bixwinê, şev berî rakevî, Qul huwallahu ehed, Îxlas sûresi bixwinî, te bînê ku sê ribî Quranê xwendî înşallah bi îzna Xwedê Teala. Va hedîsê ezîm va ayetê ku Pêxember aleyhî selatu weselam pir dibêje, hez kir ino sehabî çî faîdê Çi nehf li wan dike kîjan ayeta berî raketiran bixwînin. Ew kîjan sûretayê ecrê xwe yê pir in. Însan gişkî li wan digere. Kîjana ku Pêxember eleyhî selatu weselam gotî, sûretan kîjan ayeta îhane însan bixwînê, wextê nisaqet kîjan bixwînê, dereke îsên îşa kîjan ser de bixwînê, her tiştî ku Pêxember eleyhî selatu weselam qal kirî. Heta divê sehabeyekî rûke Pêxember eleyhî selatu weselam got, Got ya Resûlallah ez Qul huwallahu ehed sûre va sûretê ayet Qul huwallahu ehed Îxlas sûresê vê pir dixwînim ya Resûlallah eleyhî selatu weselam. Pêxember eleyhî selatu weselam got Xwedayê nefsê min desta va sê ribî Quranê ye got î Qul huwallahu ehed bixwînê bi sê ribî Quranê bînê sê ribî Quranê xwendê şevekê de. Pêra Pêxember eleyhî selatu weselam dinêre sehabiya Bi Sûret-el Îxlas, Qul huwallahu ehed, bi xwe re dixwînê. Got ya Resûlallah ez pir ji vê sûretê hez dikim. Qul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelid we lem yûled we lem yekun lehu kufuwen ehed. Pir xwe re dixwînê. Pêxember eleyhî selatu weselam got tu çira vê dixwînî? Got ez ji vê sûretê pir hez dikim. Ji vê ayetê pir hez dikim leno sîfeta Xwedê Teala tîdê ye. Her tiştî ku dixwazî dîn de tu fehm bikî tewhîda tîdê ye. Her tiştî tîdê ya Resûlallah. We pir jî hez dikir Pêxember eleyhî selatû weselam hez kirine de jî re dikirî cennetê. Însan ku li suretê Quranê pir bixwînê him ecrê xwe yî pir e heta Pêxember eleyhî selatû weselam divê nabim elif lam mîm herfek hergek elif herfe mîm herfe lam herfe her ecrî herfekê hesenat in. Va ayetê ku Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re dibêje, şev hûn berî rakevin, xwe kirine cihê xwe, Qul huwallahu ehed bixwîne, bînê ku te sê ribê Quranê xwandiye. Heta Pêxember eleyhî selatu weselam hedîseke din de dibêje, hûn kî dixwazin malek ji we re cenetê de lê bê? Sahibên got em kî dixwazin ya Resûlallah eleyhî selatu weselam. Got royê deh xetiran Qul huwallahu ehed bixwîne, Bînê te maleke xwe di cenetê de lê kir. Umer got, Ya Resûlallah em e zêde bijine. Got Allahu Ekrem, Xwedê Teala wê hîn zêde bi we dê. Hûn her ku zêde bixwînin, Xwedê Teala hîn zêde didê we. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Dibê hîro ayetne ser min de daketin. Ti binê we ayetan tune. Got çi ye ya Resûlallah? Got Sûret-el Felaq we Sûret-el Nas. Qul eûzu birabbil felaq, qul eûzu birabbin nas. Vana kîca daketin? We çaye got sihr Pêxember aleyhî selatu weselam re yazmîş kirin. Sihr yazmîş kirin ji Pêxember aleyhî selatu weselam re Xwedê Tealan va ayeta jî re daxist got bixwîne ya Muhammed aleyhî selatu weselam pê re xemê tiştan mexwe. Însan niha gişkî dibê Çav li ser min hene, sihr hene, tesîr dibin, însan pê diêşe. Va ayetana Pêxember aleyhî selatu weselam dê î bixwînê rûyê sê xetiran. Qul huwallahu ehed, qul eûzu birabbil feleq, qul eûzu birabbin nas. Ve sê sûre dê talê Quranê de. Her yekê sisiyan sibê û sisiyan êvarê du esr înşeallah tiştek nêgî. Ne sihr ne çav pê tesîr dibin. Qul huwallahu ehed qul eûzu birabbil feleq. Vana ku wextê sihr ji Pêxember aleyhî selatu weselam re yazmiş bû, Pêxember aleyhî selatu weselam va ayetana xwendin, sihr ser Pêxember aleyhî selatu weselam rabû. Û Pêxember aleyhî selatu weselam got va suretana ti bînê va suretan tune Qul eûzu birabbil feleq qul eûzu birabbin nas va her suretana got din bixwînin him sibê him şev pêwin tiştek nêwe tiştek zorê neynê we. Va suretê guyana Pêxember aleyhî selatu weselam şîret kirî li sehabiyan li me bê eno bixwînin dûm pê wan fadeyê pir bibînin pê wan zanibin ji to nefsê xwe eno însan xwaze dor xwe dîwarekî lêke tiştek nêkê va dibê hisnê te dîwarê dor te tiştek tesîre te nake wextê însan Quranê dixwînê û zikrê Xwedê Tealan dike. Heta dibê dibê Ebu Hureyre radiyallahu anhu dê Pêxember aleyhî selatu weselam got, Sûreteke di Quranê de heye se ayet e. Î bixwîne ji yekî re şefaet kir heta ku kire cennetê. Dibê heta sehabêkê rokê got ya Resûlallah got ez î li berrî me min serî xwe danê erdê pal dayî got min dît dengê Quraneke tê. Sûreteke yek dixwîne ye. Got çi sûret bû? Got Tebarekellezî biyedihil mulk. Mulk sûre sê. Got dixwîne Pêxember aleyhî selatu weselam got va sûreta Te ji ezabê qebrê xelas dikê. Va sûreta nêlnê ezabê qebrê te re çêbibe. Va sûreta te sitar dike ji her tiştî. Pêxember aleyhî selatu weselam va sineta pêxember e aleyhî selatu weselam însan her şev du nimî yasiyan berî rakeve nimî yasiyan qedan jî kanî bixwînî înşeallah. Tebarekellezî biyedihil mulku ve huve ala kulli şeyin qedîr. Sûretul Mulk se ayet e. Vê sûretê bixwînî Pêxember aleyhî selatu weselam dî hiyel mani'e, seddekî, dîwarekî mabînê te û ezabê qebrê çêdike ezabê qebrê dûre te dixê. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibê yekî sehabiyekî dûm va sûreta her şev dixwend dibê çû cem Xwedê Teala vê sûretê jê re şefaet kir heta Xwedî wê kire cennetê. Va sûretana Pêxember aleyhî selatu weselam Dûm sûretê Quranê îhan e ku ecrê xwe yî pir. Ê ku dûm însan dixwaze bixwînê tiştek nê îhan ji çavan ditirsê, ji sihir ditirsê, ji her tiştî ditirsê, sineta Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje kijan ayetê bixwînin, kijan sûretê em jê bixwînin pê Xwedê Tealan me sitar bike înşeallah. Dibê heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Ibn Mesûd, Ebî Mesûd dibê radiyallahu anhu dibê Xwedê jê razî be. Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam got, Kî talê Sûretul Beqere her ayetê talê bixwîne, Amene Resûlu. Talê bixwîne fî leyle, şev bixwîne kefeteh. Besî ye. Her tiştî wê qorîn dike, her tiştî dûre wî dixe. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Em wê Amene Resûlu her şev bixwînin. Sûreta ku me gotî Sûretul Mulk bixwînin berî rakevî û Amene Resûlû bixwînin û Ayetel Kursî va hersiyana em tew neterkînin her şev guhê vî ecrî bike Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedê wê qorîn dike heta sibê. Ku va sibê jî Qul eûzu birabbil feleq, Qul eûzu birabbin nas sê xetiran jî bixwînê Xwedê Teala wê qorîn dike heta êvarê. Êna çira milet pir gazinca dike, bi çavanî tenike, bi sihrî tenike, le'no em nefsê xwe nagirine, em bi Quranê de girê nadine, bi zikir re girê nadine, loma em zeîf dibine. Bînî ku însanekî tiştekî xwe tune bê. Ka însanekî ciyekî qewîn da bê, cilê xwe dorxibin, mezbût bin tiştek tesîrê nake, ka însanî tiştekî xwe tune bê. Tenik e, tiştekî damîş nabe. Wextê ku tu zikrî Xwedê Tealan dikî, tu ayetan dixwînî, tu hedîsan ku Pêxember aleyhî selatu weselam tu wê sinetê dimeşî, tiştek nête bi îzna Xwedê Tealan. Heta dibê Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibê Pêxember aleyhî selatu weselam gotê La tec'alû buyûtekum meqabir. Malê xwe nekine bînê tirban, bînê merzelan. Na di mal de dibê Innel beyte lezî yuqra'u fîhil Quran malê Quran tê de tê xwendin. Sûretul Beqera tê de tê xwendin şeytan jê dirivê. Pêxember aleyhî selatu weselam vê hedîsê dibêje. Î Sûretul Beqera di malê wî de were xwendin şeytan jê dirivê. Ew mala fere dibe Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Fere dibe ey bereket dikevêkî. Rehmet ser de dibare. Melaîke têne dikevine wê malê. Siqintî ji wê malê derdikevin. Ti dinêrî însaneke dibêje, Xoca wella malê me de dûm em digirine hevdi. Em tehmûl nakin. Xulqî me yî teng e li eno malê de Quran nêxwendin. Malê kê de Quran were xwendin Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew mala fere dibê bereket dikevêkî Xwedê Teala rehmetê ser wê malê de dibarînê. Ew malê ku Quran tê de tê xwendin, ew nimê şevê tê de tê kirin, bînê ku istêrkî ezman niha em li ezmanan dinêrin. Em dinêrin li istêrkek şewq didê. Ew mala li erdê şewq xwe didê ezmanan. Li cem Xwedê Teala bêlî va mala Quran tê de tê xwendine, va mala nimê şevê tê de tê kirine, va mala tê de zikrî Xwedê Teala dibê. Heta divê melaîke hene Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje seyyara ey dizîvirin dûm. Li mehelan dizîvirin, li malan dizîvirin ku heta dinêrin ew malê ku tê de qala Xwedê Tealan dibê. Zikrê Xwedê Tealan dibê. Ew hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam dixwîne dibê werne vir werne vir melaîke bana hewa dike. Bana hev dikin werne vê erkê ew tiştî hûn dixwazin li vê malê werne cem. Divê melaîke gişkî li dor wê malê kom de ew dor wa însanê ku qala Xwedê û pêxember dikin top dibin, divê rehmet li ser wê cimatê de dibarê. Ew cimata ku deşe hev kin rabin Xwedê Teala gunê wan gişkî af dike. Va ecrî ku însan Quranê bixwînê, ecrî ku însanî zikrî Xwedê Teala bike, ecrî ku însanî Ku pê sinetê Pêxember aleyhî selatu we selam herê. Divê Ubey bin Ke'b radiyallahu anhu, Xwedê jê razî be, divê Pêxember aleyhî selatu we selam bi yekî re got ku tu zanî kîjan ayeta di Quranê de ye ezîm e, ecrê xwe yê pir e, siwabê xwe yê pir e. Got ya Resûlallah kîjan e? Got Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm, Ayetul Kursî. Tiştek binê wê husnul hesîn, dîwarek ji te re lê dike mabênê te û şeytîn. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Sehabî wextê wê re got bi Pêxember aleyhî selatu weselam re got, Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm. Va ayeta ye ya Resûlallah Pêxember aleyhî selatu weselam destê xwe singî wî xist got ilmî te Pir e. Got mana Xwedê Teala ji te razî ye. Got çiqas ilmî te xweş e. Got te zanibû va ayeta ahane di Quranê de ezîm e. Me got Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Qul huwallahu ehed î deh xetran bixwînê rûyê maleke jî ra cinetê de lê dibe. Quran ecrî xwe yî pir e. Heta hedîs nedinê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, E'wer deccal, deccal kê talê zemîn derkeve, ew însanî ku deccêl nas dike kîjan e? Ew însanî ku dûm Sûretel Kehf Bixwîne rîînê. Vay sineta Pêxember aleyhî selatu weselam e. Sûretul Kehf, Kehf sûresî însan rîînê bixwînê Xwedê Teala dibê nûrekê didê însên mabênê her înan de. Yeke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam Wî dixwaze e'werê deccal talî zemîn derdikeve Xwedê Teala wî sitar bike ji wayî wê deh ayetê pêşî Sûretul Kehf Bixwînê ezber bikê. Fe î nizanibê jî bibîsê. Va wesiya Pêxember aleyhî selatu weselam ku me re dibêje ino Quranê bixwînin. Quran ecrî xwe yî pir e. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibê xeyrukum men teallemel Qurane we allemeh. Xeyrê însanan ê tewr rind ê Quranê xwe hû dike pê re hinekan jî xwe re hû dike. Quran Xwedê Teala dibê we nehnu nezzelne zikra we inne lehu lehafizun. Weleqed yesserna zikra lil weleqed yesserna zikra. Xwedê Teala dibê me zikrî me Quran yessir kirî, qolay kirî. Însan kane bibîsê. Însanê ku nizanê bixwîne kane bibîsê. Vêxe telefona xwe di malê xwe de. Bereket bira li malê te kevê. Niha pir însan hene gazincan dikin. Pir însan hene gazincan dikin ji malê xwe. Dibê rehetiya me di mal de tune. Nefsê me dû me di mal de ne mirtah e. Dawî di malê me de heye. Çira? Le'no malê we Quran tê de nexwendine, zikrê Xwedê Teala tê de nabe, Bismillah nabe, Elhemdulillah tune be, loma mal li însên teng dibe, loma di mal de dawî çêdibe, loma di mal de mişkele çêdibin, sixintî çêdibe. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, ew malê Sûretul Beqera tê de tê xwendin, şeytan jê dirivin. Ve va fedaîlê êhana Pêxember aleyhî selatu weselam bi me re gotî va sûretana, Qul huwallahu ehed û Qul eûzu birabbil feleq, Qul eûzu birabbin nas û sûretul tebarekellezî biyedihil mulk, Mulk sûre sê, î vê bixwîne Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew ji ezabê qebrê xelas dibe, Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm ayetel kursî bixwîne ecrê xwe yî pir e, Amene Resûl û gotalê jî bixwîne ecrê xwe yî pir e, awa jî Pêxember aleyhî selatu weselam dê besî wî her tiştî ye. Va sûretana înşallah me îro qal kir. Xwedê Teala got bi qismetê me kê em e sûretên he dinê bêjine ku Pêxember aleyhî selatu weselam ecrê we sûretan me re dibêje û çi fayda we sûretan e ew însanî ku gazincan dikê ew însanî mena çavan ditirsê ew însanî ku sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam dixwaze hinek dua hene ku însanî mesele Pê tiştek neyêkê, dûşk pê negire, me'er pê negire, gîj sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam înşeallah me qal bikine ku Xwedê Teala qismetê me kê. Wesallallahu ala seyyidina Muhammed.